Ji bo raya giştî, Di bûyerên dawî de li taxên Eşrefiyê û Şêx Meqsûd li Helebê sê endamên Heyva Sor a Kurd ji aliyê hikûmeta demkî ve hatin girtin. Dema ku erkên xwe yên mirovî yê dabînkirina alîkariya yekem û lênêrîna bijîşkî ji sivîlên ku ji êrîşê bandor bûne pêk dianîn. Em li Heyva Sor a Kurd piştrast dikin ku tîma me bi tevahî bi karê mirovî mijûl bû, dûrî her ajandeyek siyasî an leşkerî. Her sê endamên me yên girtî jî ev in. Yûsif Henan Hemoko, ajokarê ambûlansê, Ebdulrehman Ebdo Ebdo, hemşîre, Ramî Hisên El Elî, berpirsyarê tîma bijîşkî. Girtina van xebatkarên mirovî, binpêkirineke eşkere ya qanûna mirovî ya navneteweyî, ku parastina xebatkarên bijîşkî û alîkariyê di dema pevçûnan de garantî dike. Em daxwaza berdana hevkarên xwe bê şert û merc û garantîkirina ewlehiya wan û vegera wan bo karê wan ê mirovî dikin û em aliyên berpirsyar ji bo her zirara ku dibe ku bi serê wan were bi tevahî berpirsyar dibînin. Her wiha em bang bang li hemû rêxistinên navneteweyî û mirovî dikin ku bi lezgînî mudaxele bikin ku rêz li prensîbên xebata mirovî were girtin û karmendên bijîşkî û alîkariyê ji her armancgirtin an girtinê werin parastin. Heyva Sor a Kurd, 12 meha yekê 2026.